Eme îro kala lîstikvanekî futbolê bikin. Navê wî lîstikvanî Yamal e. Yamal 16 salî ye. Paşê jî em ê binêrin ka 16 saliyên me zarokên me yên ku dikevin 16 saliya xwe yan jî nakevin 16 saliya xwe di çi rewşî de ne. Yamal lîstikvanekî futbolê ye. Li Barcelonayê hatiye dinyayê. Di 16 saliya xwe de di tîma mezin a Barcelonayê de dest bi lîstikê kir. 16 salî ev rexemeke gelekî mühîm e. Yamal anha jî di tîma neteweyî a Spanyayê de dilîze. Anha Euro 2024 tê lîstin di maça yekemîn a Spanya û Hırvatistanê de Yamal jî di lîstikê de bû. Yamal xweş gogê dajo. Ajotina wî gelekî xweş e. Xweş pasan davêje û di heman demê de golan jî davêje bi van taybetiyên xwe li pêş e. Li aliyê rastê ê sehayê dilîze. Di maça Euro 24 a Spanya û Hırvatistanê de pasê goleke yani asîsteke wî kir, Loma jî dîsa ket nav rojeva futbolê. Li dinyayê kêm lîstikvan di wisa temenê xwe de bi ser dikevin, di tîmên mezin de cih digirin. Lîstikvanê İngiliz Foden dema li Manchester City dest bi lîstikekî 17 salî bû. Messi 17 salî bû dema dest bi lîstika mezin kir. Yamal jî yek ji wan e. Ê baş e li cem me çawa dibe, em li wê jî mêze bikin. Uğur Kaymaz dema li Koserê hat kuştin 12 salî bû. Cüneyt Ertuş dema li Cûlemergê milê wî hat şikestin 15 salî bû. Mazlum İşlî 2001 de hatiye dinyayê, 2014 de ji ber doza Kobanî hat girtin, wê çaxê 13 salî bû. Mazlum İşlî li dawetekî bû karê muzîkê dikir, lê li gel vê yekê jî sûc avêtin ser wî û ew jî girtin hê jî girtiye. Evê ku miqal kirin yek jî negîştiye 16 saliya xwe, mixabin li cem me rewş bi vî awayî dimeşe. Ji aliyek ve rewş li cem me wisa ye, lê li alî din diwarê sporê de jî em zêde ne pêşketîne. Lîstikvanê me yên ku 16 salî bin û tîma a de bilîzin heta îro çê nebûne. Ne cem me tenê li rojhilata navîn ev wisa ye. Li Tirkiye jî wisa ye. Li vê derê feraset mühîm e. 16 salî û lîstika mezin. Di dawiyê de em dikarin vê bêjin, gel rojekî li cem me jî zarokên 16 salî bêtirs mezin bibin, bêtirs derkevin sehayê bilîzin, surût ji bo wan çêbe derkevin tîmên mezin, wê çaxê em ê bibêjin em jî di nav aramiyê de dijîn. Lê îro li aliyekê Ewropayê wisa ye, 16 salî dikevin tîmên neteweyî dilîzin, li cem me heta 16 saliyên xwe rastî gelek êşan çewsandinan tê.